Îro heftê Îlûnê yekem car e ku hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi Hêzên Sûriyeya Demokratîk re li nêzîkî sînorê Tirkiyê rahînanên hevbeş pêk tînin û li gorî fermandarê Firqeya Zirxî ya Hêzên Hevpeymanê Kaptên Pat ev rahînan di çarçoveya hevkariya wan bi HSDê re ye di şerê dijî DAIŞ'ê de. And today we're expressing our partnership with the SDF. Me karekî hevbeş digel Hêzên Sûriyeya Demokrat encam daye û me rahênanên hevbeş kirine. Em gelek bi heyecan in ku hatin vê derê ji bo karê hevbeş digel Hêzên Sûriyeya Demokrat ji bo cara yekê lê nabe cara dawî. Em dê berdewam bin di piştevanîkirina hevbendên xwe de weke çawa me kar digel Hêzên Sûriyeya Demokrat kiriye. Tabûreke zerxî ya Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî beşdarî rahînanê bû û tê de cibilxaneyên zindî û çekên navîn û sivik di nav wan de mûşekên Javelin yên Amerîkî hatin bikaranîn. Hêzên Sûriyeya Demokratîk ji aliyê xwe ve tekez kir ku ev rahînan gelekî girîng in ji bo pêkanîna hevkariya hevbeş bi hêzên Hevpeymaniya Navdewletî re. Ji bo xurtkirina elaqat îndîmaca quwetê Tehaluf û yê me yê Qesedê, ji bo xurtkirina çalakiyê ku dema pîşiya me de werin kirin ser şaneyên DAIŞ we her wekî dî ku çê bibin. Ser wî esasî ev tetbîqat hat kirin. Xala rahînanan tenê 10 kîlometran dûrî sînorê Tirkiyê û 4 kîlometran jî dûrî sînorê Iraqê bû. Tevî ku fermandarên leşkerî tekez dikin ku ev rahînan di çarçoveya şerê li dijî DAIŞ'ê de tên, lê çavdêr bawer dikin ku ev rahînan peyamên zelal in ji bo aliyên cuda ku pabendiya Hevpeymaniya Navdewletî bi parastina deverê û berdewamiya hevkariya wê li gel Hesedê nîşan dide. Hêjaya gotinê ye ku ev yekem car e rahînanên hevbeş di navbera koalîsyonê û Hesedê de li herêma Dêrikê têne pêkanîn. Zana Omer Dengê Amerîka, navçeya Dêrikê.